Şerê Şîe û Sinneyan cejnên misilmana dikene çar cejn. Silav, dema Îvana Storî ye. Roj bi rojê arîşeyên dîrokî yên Şîe û Sunneyan li Iraqê nî dibine ve. Di mahê car jî wan dest bi rûdanên berî 1400 salan biriye û dixwazin cejnên misilmanan ji du cejnan bikene sê yan çar cejn. Azirandina babetên serdemê her çar xelîfeyên Raşidîn di vî demî de bûye arîşeyeka dî di nava civakê Şîe û Sunneyan de. Her du la dixwazin bi rêka Parlemanê Iraqê vî babetî êkla bikin. Di dumahî daxuyaniya xwe de jî Muqteda Sedr daxwaz kiriye, Roja Xedîr û salvegera destibkarbûna Îmam Elî wekû xelîfeyê misilmanan bibîte cejn û ew cejne li Iraqê hemiyê bibîte bêhnvedaneka fermî. Lê ev boçûne agir berdaye cadeya Sunneyan. Ew wisa dibînin sepandina Roja Xedîr wekû cejn û bêhnvedan li Iraqê şikestineka diye bo wan. Lewra Sunneyan heweka mezintir dest pê kiriye. Wisa dibînin divêt roja Seqîfe ku salvegera dest bi karbûna Îmam Umer ye wekû xelîfeyê misilmanan cejn û bêhnvedanên fermî li Iraqê bît. Heta nûke şerê gotarane û bi tinê li ser zarê serkirdeyên siyasî û zanayên ayînî de û nehatiye veguhastin bo nava parlemanê Iraqê. Lê Şîe bi rijdî kar li ser projeyê xwe dikin. Eger ser girt, ji bilî cejna Remezan û Qurbanî, ew dê cejneka dî jî li Iraqê zêde kin.